هەفدەمێک گوڕکردنا شەڕێ لە دژی دەوڵەتە ئیسلامی داعش پشتی هێریشن لەسەر پاریسێ و سان بەرناردینۆ لە کالیفۆرنیا کۆنگرس و ناڤەندین دیên ئەمریکی پرسا جەنۆسایدا کێمانیên ئۆلی لە عێراقی و سووریا دێخنە پێش حکومەتا سەرۆک ئۆباما. ئاژانسا ئەمریکی ji بۆ ئازادییا ئۆلی لە جیهانê بنivîsîn daxwaz ji serok Obama kiriya tawanên Daeş li dijî êzdî kiristiyan û kêmaniyên diyên olî bi genosayd li qelem bide. Dr. Katrina Lantis-Sweet, komisyara ajansê bihîviya hikûmet berî her tiştî daxuyaniyeka fermî bide. If they do so under the Genocide Convention. Eger ew vê yekê bikin, li jê rêkeftina genosaydê di vê aliyên rêkeftinê rê li ber tawana genosaydê bigirin. Em hîvî dikin gavên din werin kirin li warê diyarkirina ku Daeş genosaydê dike. Em her wisa hîvî dikin ku yek alîkariya diravî ji bo parastina van civaka zêde bike. Li havîna 2014 Daeş hêrîşî devera Mosul kir. Kêmaniyên olî kirin armanc. Bi gotina şarezayan çendîn tawanên wê encam dayn dikevne çarçoveyê genosayd û tawanên dijî mirovaniyê. Derxistina bi komala civakên nemusulman ji cihû warên wan wêrankirina perstgehên wan. Li Şengalê bitinê sedan hezar kes ji tirsa Daeş cihên xwe berdan. Milîtanên wê komelê dehan hezar jin û zarok dîr kirin. Dehan komelkujî encam dan. Evca daxwaza bi genosayd naskirina van tawanan bûye naverokê çendîn raportên navendên xwedî desaladar li Amerîka. û di Kongresê Amerîkî de jî pitir ji pêşnivîsekî heye ji bo seredariyê digel Daeş û bi genosayd nasandina tawanên wê komelê. Devaya wana daxwaza berseva hikûmetê dikin. I believe that the people of the free world have Ez bawer dikim me xelkê cîhana azad ber pirsyariyek mezin heye ku ji cîhanê re bideyên zanîn wan bêtawanan jiyana xwe bi her we ji dest nedaye. Derdê wan û eşkencedana wan bi bêdengî derbas nabe. Divê tawankar bigihin sizayê xwe û ev xelkê aştîxwazê bêtawan divê bi tenê neyên hiştin. Dema em di Kongresî de biryara bideyên derheqê genosaydkirina wan divê wan kêmatiyan hemûyan li pêşçav bigirîn. Pêngava bi dû re ew e tevçalakvan û navendên berevanên mafê mirovan û kêmaniyên olî bihîvîna hikûmeta Obama vê pirsê di rêka netewên yekgirtî re bigihîne dadgeha tawanan ya nifneteweyî. Making the finding of genocide. Ev tawana bên nasîn wekû genosayd wê bihêla hikûmeta me berpisyarî hebe û karekî kêrhatî bike darê li van renge tawanan bêgirtin û her karekê ji dest bêd bikin bo parastina van kêmaniyan ku dibin armanca genosaydê. Ji bo wê me berpisyariyeka exlaqî heye. Van kêmaniyan di destê vê komela tawanbar da nehêlin. Eger bi rêveberiya Obama tawanên Daeş wek genosayd binav bike, ev ew dê şerê nehêlana wê komelê qeyîmtir bike wê bileztir jî bêxe.